Di bin slogana Kurdistanî bifikire û cîhanî bixebite, Kongreya Yekemîn a Konfederasyona Encûmena Hemahengî bi beşdariya 120 şandî bi amadebûna dostê gelê Kurd Îsmaîl Beşekcî li Elmanyayê di rojên 28 heta 3 2003 hate lidarxistin. Kongir bi sirûda neteweyî Ey Reqîb û xuleyek bêdengî li ser ruhê şehîdên Kurd û Kurdistanê dest pê kir. ئێستا ڤیدیۆیەک لەلایەنی ئەنجومەنی هەماهەنگی ئامادەکراوە پێشکەشی ئێوە ئازیزان ئەکەم، دیسانەوە بەخێر بێن بە هیوای کوردستانێکی ئازاد و سەربەخۆ. پشت re jî vîdeoyek li ser vîzyon, armanc û stratejiya Encûmena Hemahengî hate pêşkêşkirin. Encûmena Hemahengî dezgeheke çek e ku ji bo rêxistin û rêkxistina komele û saziyên medenî yên Kurdistanî hatiye damezrandin. Çalakvanên serbixwe û rêxistiyên sivîl di civîna roja pêncê meha Nîsana 2020 de li hev civiyan û desteya damezrêner hilbijartin. Di ahenga vekirina roja yekem de jî gotara pêşwaziyê ji aliyê Huseyîn Bexşî ve hate xwendin. Pêwîstî bi xebat û çalakî bêwçanî تاکی کوردە لە هەموو بوارەکانی ڕۆشنگەری و کاری سیاسی و دیپلۆماسی و بەگشتی شەڕی نەرم و سەخت بە یارمەتی ئامرازەکانی هاوچەرخ. Pişt re jî Koordînatora Encûmena Hemahengî Fayîza Yûnis gotara xwe pêşkêş kir. Di gotara xwe de jî giringiya karê diaspora û hêza nerm anî ziman û got ku pêwîst e hemû aliyên diaspora di bin çetreke Kurdistanî de bixebitin û ji wê hêza nerm jî sûdê werbigirin ji ber ku diaspora ji bo miletên bê dewlet korahiya stratejîk e. Wek tê zanîn yek ji stratejiyên ku miletên bêdewlet xwe pê rizgar dikin stratejiya hêza nerm e. Ango jî soft power. Her wiha ji bo miletên bêdewlet vîzyona sereke pêşxistina proseya damezrandina dewleta ji dûr e. Nivîskar û dostê gelê Kurd Îsmaîl Beşekcî wî jî ji aliyê xwe ve gotarek pêşkêş kir tê de behsa êş û azarên miletê Kurd kir û rewatiya doza Kurd û giringiya hemahengî û yek xêstina diaspora Kurd kêfxweşî û pîrozbahiyên xwe ji kongir re nîşan dan. Soykırıma karşı yani Halepçe soykırıma karşı bir tepkinin olmaması uluslararası haksızlığın Kürtlere karşı gerçekleşen haksızlığın devam ettiğini gösterir. Aslında şu olmalıydı arkadaşlar. Pişt re jî dezgehên cuda cuda gotarên xwe pêşkêş kirin. Bûna milyonan Kurdistaniyan li derve sermayeka mezin e. Eger bi şêwazekî durust û zanistî kar li ser bête kirin, dişên vê sermayeyê bi baştirîn cor bixeyne xizmeta berjewendiya bilenda gelê xwe û bibîte piştîvaniyeka bihêz bû doza Kurdistanê. Hemû di ber xizmeta mesela pirsa Kurdistanî de ye. Diasporayê nemaze ciwanên Kurd dixwazin nasnameyeke wan a netewiya vejirandî hebe. Dixwazim serkeftin û pêşketin bibe. Ku Theodor Herzl dibêjî eger hûn dixwazin dewletek serbixwe ava kin wekî cihû ku tê de miletê cihû bi aramî û bi aşitî bijî gerek sê tiştê me hebî. Yekêtî hizir و ekonomî, aborî و hêz. Ême bi hemû hawayekî amade nin destê xwe bi dirêjî we dikin hemû Kurdistaniyan em bi hevdû re karibin kar bikin. Yekrêziya diaspora Kurdistan li derveyê welat gelekî gelekî giring e û ême qet em fikir lê nakin, em xwe paş binadin ji ber pirsa netewî ji me re derece yek tê. Ji ber vê yekê em hêvîdar in karibin di rojê pêşî de bi hevdû re karibin karên hev beş bikin û çima me nikaribin yekrêziyekê jî bikin di nav diaspora Kurdistanê. Roja yekem jî a kongir bi muzîk û stranan bi dawî bû. Güneş. چەودیم خاوە دڵەی پرزام چوومە دوو قەدیم گوزەشتە ئەیام. Di roja duwem de ya Kongreya Konfederasyona Encûmena Hemahengî bi hilbijartina Dîwana Rêvebir a Kongir hate destpêkirin. Tê de jî şeş rûniştin hatin pêşkêşkirin, rûniştina yekem jî xwendina rapora Encûmena Hemahengî, nirxandina kar û xebata wê û rewşa diyaspora hate gotûbêjkirin. Heya niha ka karê me di nav me de ye li ser astê diyasporayê sivîl em dixebitin. Karekî siyasî bûyerekî nîne ma me. Bêguman em rast gelek astengiya jî hene û me gelek karên baş di wê demekî xurt de me kir. Dezgeha hemahengiyê têkiliyê bi sazî, dezgeh ango wekî ku gelek rexne tê bi partiyên siyasî re dike. Rast e hemahengî, dezgeha hemahengiyê, encûmena hemahengî pêwîst e raserî hemû partiyan be lê pêwîst e bi hemû hizbên siyasî re jî li ser Yekitî û bihevrebûn û çaksaziya civata Kurdan kar û xebatan bike. Pêwîst e pêwîst e ku kar û barên bi salan e lobiyên Ermenî û Cihû dikin encûmena hemahengiyê jî bike ku vê awayî serkeftinên pir mezin bi dest xistine. Encûmena Hemahengî di 2020 de bi çalakiya hinek entelektuêliya ji hemû hêlên Ewropa de bi rastî me xebat kir ew dezgayek hebû me hewl da em dora hev kom bikin û em ser em serî ji ketin me karîbû em desteyeke damezirêne damezirînin li welatê Feranse ka yekumîn federasyona pêk bînin û îro jî em sertaserê Ewropa her wiha di rojhelata Navîn de jî huzûra me heye. Wekî komele, wekî tu dizanî înîsiyatîvê me hene yê federasyona bi rê dane. Xebatê me, projeyê me di dahatû de em ê welat bi welat bigerin, hewl bidin pêgayê jinê, me tora ciwanan hene, me tora karsazan hene. Bi taybetî beşê hunerî, beşê huner em gelek girîngî didin li ser rê zimanê. Kurdî û pêwendî digel welatek bi taybetî li entegrasyon pêşî bikarin jê girê ewana em dixewitin xebatê de. Cîlek li Ewropa çêbûye, ev cîl cîlekî kurdî ye, wextê cîlekî li vir diçê unîversîtê de li vir mezin dibe, li vir kar dike, wextê û nikaribin vî cîlî Diaspora kurdî ve girê din ku ji me re karê me gelekî zor bê. Ev jî çawa ev çik diplomasiya jî ev bê bi rastî wextê komela ava dibin li va bajar û gunda ku ava dibin divê helbet ev cîlê xort heke xort bin heke keç bin karibin di forştan de bin karibin li jor bin ku karibin dengê xwe bigihînin belediyalê muqataalê ev jî gelekî gelekî ez dibînim giring e û. Rapora rûniştina duwem jî kar û çalakiyên federasyonan bû û nirxandina kar û xebata wan bû. Encûmena Hemahengî ji sala 2021 heta ku niha sê qonaxan de xebatên xwe derbas kiriye. Ya yekan ji sala 2020 heta ku 21ê qonaxa têkeliyên kesayetî û bêjin komelan bû. Qonaxa ji 2021ê heta 2022ê jî qonaxa damezrandina federasyonan bû û qonaxa 2022 heta ku 2023 jî em ketin qonaxa konfederasyona we hûn dibînin ev nûkeya yekemîn kongira konfederasyona diaspora Kurd e li Ewropa. Rêxirawa Cîhanî Kurd خەریکە بێ بە تۆڕێک کە لە هەموو دنیا بتوانێت بەرحاڵ نوێنایەتی کورد بکات بە ناو ڕێکخراوەی جیهانی کورد و بە هەماهەنگی و بەرحاڵ تەواو لایەنەکان تر لە حاڵ حازرا لە سێ وڵاتە هەمانە ئاڵمان و سوێد و فەرەنسا بەڵام لە تێکۆشان وا هەین کە لە وڵاتەکان تریشا دایمەزێنین. Divê em gelekî kêfxweş bûn bi nasbûna we hemiya. Înşallah rojê tê de em ê dîsa hevdîtina çêkin, em ê karekî dîsa li hev dura bikin û bijî Kurd, bijî Kurdistan. کاکە بەستە کە بە یەک وڵات بە هۆی ئەوە کە مەرزەکانی ڕوون کاتەوە بێت دارە بەڕووی سەدساڵە ببڕێت. کاکە بەستە کە وڵاتێکی بیانی بێت دارە سەدساڵە بەڕووەکانمان لێ ببڕێت و بیبات بە وڵاتەکەی خۆیان بە تاڵان بیبات. کاکە بەسیە لە عەفرینا کە داراکانمان بڕا. کاکە بەسیە کە دارەکان ببڕین بە هۆیەوە کە دەڵێین کارەبای 24 کاتژمێرمان نییە. هەمووی ئەمانە ڕێکاری هەیە. ڕێگەکارەکەکەش سادەیە. ڕێکخراوە مەدەنییەکان کارێ بکەن یا پسپۆڕەکان کارێ بکەن کە بتوانین بە زمانێکی سادە، بە زمانێکی وەکو عەرەب دەڵێ عام فهم، ئەم موشکلاتە کە لە داهاتوودا گریبانمان دەگرێت، کە لە داهاتوودا خوێن دەڕێژرێت، تکایە بیرێک لەم بابەتەوە بکەن. ئێمەیش چاوەڕوانی ئەوە نەبین کە حیزبەکان بێن کورد یەک بخەن. دڵنیابن کاری حیزب یەکخستن نییە، کاری حیزب سیاسەتە، بەڕێوەبردنی ئەرکی خۆی، یانی کاری خۆی. وەکو ئەنجومەنەکان ئێمە ڕێز لە کاری ئەوان ئەگرین، بەڵام ئەوان ئەتوانن پشتیوانی ئێمە بن، ئەنابێ ئێمە سەربەخۆی خۆمان بە هیچ شێوەیەک بخەینە ژێر دەستی ئەوان. جا بۆیە تکایە لەو بارەوە یانی سنوورێک دابنین بۆ شتە لەگەڵ ئەوانە، بەڵام نەبێتە حەساسیەت، یانی ئەوە کە وتم پێشتر با حەساسیەت دروست نەبێ. Rûniştina siyem jî xwendina rapora Konferansa Cîhanî ya Kurd bû. Di sala 2020 de komek ji aktîvîstên civakê sivîl û rêxistinên sivîl di çerçoveya projeyên ku navê vê Kongreya Cîhanî ya Kurd e kom bû. Çawa Çiyayê Kurdistanê Kurdistanê diparêzê, ev Kongreya Cîhanî ya Kurd jî bi rûyekî bihêz, xurt, bi quwet bikaribe ew jî Kurdan bi giştî biparêzê. وەک دەزانن ڕێکخراوە مەدەنییەکان پێکهێنانی تۆڕێکی گشتیی بۆ یەکپارچەکردنی کۆشۆناسی نەتەوەی بێ دەوڵەت گرنگی تایبەتیان هەیە. دەربازبوون لە فەرهەنگی دۆڕگەی تا سیاسەتی شۆناس بە سیستم بکات و ببێتە سەرچاوەی هێزی نەرم. باسی ئەوە هات لەسەر گەنجان، ئەوە زۆر ڕاستە. ئێمە هەر ساڵێک هەر ئەنیوە کۆنفرانسمان هەیە، ساڵانە کۆنفرانسمان هەیە بۆ ئینتخابات و ئەو شتانە، دایمەن پەناڵێکمان هەیە بۆ youth، گەنجەکان، ئەو گەنجانەی کەوا بەڕاستی ماندوو بوونە لەسەر خۆیان لە تەڵەبەی جامیعەن یان تەڵەبەی ئەعدادینە، زۆریان هێناوە. خوشحاڵم لەوە و فکرەکەمەوە کە ئەگەر ناو ئەم کۆمیتە ئینسانهایەک بن کە ئاکادمیک بن، تەحسیلاتێکی باشیان بێت، بتوانن بە چەند زمان قسە بکەن و گەنج بن، بەڕاستی چونکە هەست دەکەم گەنج بوون ئەتوانێ زۆر ڕۆڵێکی گرنگی بێت. Hilbijartina komîteya amadekar a wê konferansê hate kirin. Rûniştina çarem jî xebata ciwanên Kurd li diyasporayê hate gotûbêjkirin û komîteyek ya ciwanan hate hilbijartin ji bo amadekariya Kongreya Ciwanên Kurdistanî li Diyaspora. Wekû کچێکی کوردی ڕۆژهەڵاتی لە لایەنی لاوان لێرەم، حەزەکەم یاری بکەم لە ئەو لاوانی کە لە ڕۆژهەڵات لە ئەم چەند مانگی ئاخرە بەڕاستی گیانی خۆیان گیانباخ کردەوە، ئیمە زۆر لە ژوونیان داغدارین، کاری ئەسلی ئەوان کردوونە کە لە ناوی ڕۆژهەڵات بوونە، ئیمە دەنگی ئەوان بوونە. تکایە ئەگەر ئەبێت یەک دەقە ڕاوەستن و بێدەنگی ڕابگرن لە بەر لەبەر خاتر ئەو شەهیدەیلی کە لە ئەم چەند مانگی ئاخرە لە بەین ئیمە لە گیان بەخت کردن و یادیان بەرز دەکەینەوە. ڕاپۆرتی جەوانان پێش کۆنگرەی ئەنجومەنی هەماهەنگی. لە سەرەتای ساڵی 2021 کۆمەڵێک جەوانی هاوبیر بە پێی پرەنسیپەکانی ناسیونالیزم، سەربەخۆیی و ئازادی کۆبوونەوە و ئاڵای کوردستان، نەخشەی کوردستان و سەروەریی نەتەوەیان وەکو هێڵی نەگۆڕ قەبووڵ کرد. جگە لەوەیش مەدەنیبوون، بڕیاری سەربەخۆ و ئازادییان وەکو ڕێبازی خەبات پەسەند کرد. بە ئەم شێوەیشە دوای چەندین کۆبوونەوە، وتووێژ، پانێل، سێمینار، گرووپەکە ڕێکخراوی تایبەتی خۆی بە ناوی تۆڕی جەوانانی کوردستان پێکهێنا. ئەم تۆڕە بە ئەم قۆناغانەدا تێپەڕ بووە، قۆناغی کاری فکری و باڵۆزی مێشک، قۆناغی بەدامەزراوەبوون. دەستپێکا ساڵا 2021 de komek ji ciwanên hemfikir. Li gorî bîrdoziyên neteweyî serxwebûn û azadiyê li hev civiyan. Komek koma ciwanan ji destpêkê ve ala Kurdistanê, nexşeya Kurdistanê û serwetiya neteweyî wek hêlên neguher û sor pejirandin. Ji bilî vê yekê sivîlbûn, serbixwetiya biryar û azadiyê kirin rêbaza xebata xwe. Rûniştina pêncem jî li ser jinan bû û rola wan li diasporayê. Rêzdarê Kongira Encumena Hemahengî, Hejmarek ji jinên Kurdistanî di sala 2020 de di ber karekî teorîk û fikrî dest pê kirin. Heta niha 2023 di vê qonaxê de xebata jinên Kurdistanî ji xebata bizafa ber bi xebata dezgehê ve çûn. Bi damezrandina Federasyonên Jinên Kurdistanî li Ewropa ku gaveke gelekî dîrokî bû, avêtin û di çarçoveya dezgeheke qanûnî û li gel xwe ragihandin. Bala xwe didime ku tevgera jinê yanî divê nemîne di vê çarçoveya karê civakî de û tim û tim em weke yanî xwe hewil bidin xwe ji tundetujiyê em xwe rizgar bikin. Ev tenê ne bes e, ez dibînim ser asta cîhanê tevgereke gelekî xurt çêbûyî di van salê tarî, bi taybet tevgera jinên femînîst û ez dibînim em Kurd gerek li dawiya dawiya jinê cîhanê nemînin, em jî gerek hewil bidin ku em tevgerek jinên femînîstê Kurd ava bikin. بە گوێرەی ئەو توێژینەوانە کە کراوە، ئەگەر ژنان لە پۆستی دەوڵەتیا بن لێک هەڵبەزینەوەکان زۆر زۆر کەمترە بێ، یانی توێژینەوە ئەوەی سەلماندووە کە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست شایەد بەشێکی زۆری ئەو شەڕانە کە هەیە لە نەبوونی ژنان نایە لەو پێگانە کە بڕیار دەرن، ئەوە شتێکی توێژینەوە. بەڕاستی دەزانین کە ژنی کورد چەنێ ڕۆڵێکی موهیمی هەبووە لە تەواوی تاریخی خەباتی گەلی کورد، بەڵام ئەوەندەی کە پێویستە نەتەنیا ڕێزیان لێ نەگیراوە، بە پێچەوانەوە دەبینین کە بە نێوی ناموس توندوتیژی و جەبرێک یەکجار زۆر دەکردرێ، ژن دەکوژرێ، هەر وەک دوو سێ هەفتە لەمەوبەر لە قوتوری خۆی ژنێک کوژرا بە ناوی ناموس، لە 10 ڕۆژی ڕابردوودا دوو کەسی تریش کوژراوە و بە تایبەت لە سەردەمی شۆڕشی ژن ژیان ئازادی ئەم پێم وابێ شەرمەزارێکی یەکجار گەورەیە. من وەکو پیاوێکی کورد ئەگەر بمەوێ باسی ژن بکەم تەنیا دەتوانم بڵێم شەرمەزارم بابەتی وەی کە ئێمەش بەشێکین لەو. ژنێکی کوردم، چالاکوانم و ژنێکی ئازادیخوازم. هەڵبەتە بەڕاستی ماوەی 2 ساڵ ئەنجومەنی هەماهەنگی خۆی گەیاندە بڵندە. وەک ژنێکی فێمینیست من پێم وایە کە ئێمە قەت وەک خۆم لە ڕوانگەی خۆمەوە من نایەم باس لەوە بکەم کە کۆمەڵگای کوردستانی داخراوە، بەڵام ئەمە دەبێ خەسارناسی بکەین، چاو لەو فاکتەرانە بکەین کە چ شتێک بۆتە هۆی ئەوەی کە لە کۆمەڵگای ئێمەدا ئەو کێشانە هەن. خۆشحاڵم تا ئێستا چەند سرودم بۆ ژنان وتووە لەو ڕۆژەوە کە ئەم شۆڕشە دەستی پێکردووە. ئاخرین کاریشم شعری کاک ئەحمەدی بازگەرە کە کراوە بە سرود، ئەوەی ئیستیش ئامادە بوو بۆیان ناردووم. ئەم سرودەیش پێشکەشەکەم بە هەموو ژنان. Di rûniştina dawî de destûra Konfederasyona Encumena Hemahengî hate pejirandin û desteyeke nû ya rêvebir hate hilbijartin. Di roja siyem de jî ya kongir de du panêl hatin pêşkêşkirin, yekem li ser Encumena Hemahengî vîzyon û stratejîk û erkên desteya rêvebir bû, panêlîst jî Rojemamend bû û Elî Polat ev panêl bi rêve dibir. Ev panêl bi nerîn û şiroveyên beşdarvanan hate zengînkirin û gotebêjek giring li ser hate kirin. گرنگە ئەگەر تۆ تەماشای دنیای غەرب بکەی هەموو شتێک بە هۆلیوودەوە بەندە، یعنی ئێمە پێویستمان بە هۆلیوودی خۆمان هەیە، ئێمە پێویستمان بەوە هەیە کە مناڵەکانمان، گەنجەکانمان، کەس و کارەکانمان چاویان لە ئاهەنگ و لە هونەری خۆمان هەبێت. بۆیە ئێمە زۆر ئەمانەوێ پشتیوانی ئەو شتانە بکەین، خۆشمان لەو شتەیە هەر خەباتکارین. تەلەڤیزیۆنێکی ڕەسمی بۆ کورد ئەوەشی لەسەرێ کار بکەین، تەلەڤیزیۆنێکی سەربەخۆ بوو بۆ ئەوەی کە ئێستا ئێمە هەرچی کەمان هەیە سەر بە لایەنێکە، ئێمە پێویستمان بەوەیش هەیە. ئێمە ئەبێ نوێکاری بێت، نوێکاری بە ئێمە چۆن ئەکرێت؟ بۆ نموونە ئێمە کەسانگەلێکمان هەست لێرە کە زەحمەتیان کێشاوە لە بواری موزیکا خەریکن، کاک ئازاد باش ئاماژەی پێدا، لە کۆنسێرت و لەوانە ئێمە فەقەت هەر کاتێ پێویستە دەستیان بۆ ئەکێشین، وەلێ خۆمان تا ئێستە نەمانتوانیوە ستدیۆیەکیان بۆ دیاری بکەین، شوێنێک دابنێین، ئەتوانین لە ناو خۆمانا مەجموعەیەک خەڵکەین و من داواکارم لە ئێوەی خۆشەویست تکایەتی لەمانە با بڕێنە دەرەوە، هەر ئیمڕۆ ئێوە زەحمەتکێشن سنۆقێک دابنێن. ئەو سنۆقە فرەی پێ ناچێ، ئێمە لێرە 80 نەفەر ئیمڕۆ جەمع بووینەسەوە، ئەم 80 کەسە هەر نەفەرێک یەک یۆرۆ بەی خۆی ئەبێتە 80 یۆرۆ. ئێمە ئەتوانین لە ڕێگای کۆنسێرت یا بەڕێوەبردنی مەراسم خەڵک بۆ لای خۆمان ڕابکێشین، بۆ نموونە بە بۆنەی نەورۆزەوە ساڵۆنێکی گەورە، ئێمە گەورەترین community ی کوردمان هەیە لە ئاڵمان بە تایبەت لە شاری کۆڵن. Mesela televizyonê tiştekî gelekî giran e, gerek ev televîzyon bibe xalekî profesyonel. Yani wisa bi kurtayî weşan an çi têra me nake. Em dixwazin li timamê diasporayê xwe bidin naskirin, ji bo vê ev jî gelekî girîng e. بە network سازکردن لە بەینی کەسانی پسپۆردا، ئێمە کەسانی پسپۆری یەکجار زۆرمان هەیە بە توانا لە جێگایدا، لە زانکۆکان، لە شرکەتە زۆر مهمەکان کارەکەن. Panela duyem jî li ser erk û peyama diaspora Kurd korahiya dewleta ji dûr bû. Panelîst her yek ji Doktor Huner Casim û Mamoste Behzad Xoşhalî bû. Panel ji aliyê Erdelan Ebdullahî ve hate birêvebirin. Rast e serxwebûna diaspora derva serveriya wî hêza neteweyî bi xurt dike û dikare hêzên însanî di hêlên aborî û peywendî û dîplomasiyê bi rolê xwe yên berçav bilîze. دیارە ئەم کەلیمەیە لە تەورات هاتووە بۆ بەنی ئیسرائیلەکان تەقریبەن بەکار هاتووە و ئیتر دوای گەشەی کردووە یەواش یەواش هاتە ناو زانستەکانی تر. دواتر یۆنانەکان بەکاریان هێناوە لە سەردەمی خۆیاندا لە 800 و قسوور، 825 ئەگەر هەڵە نەبم، ئەو کات دیاسپۆرا دێتە ناو زانست، یعنی ئەبێتە قزیەیەکی زانستی، ئەبێتە field ێکی زانستی. باسی دیاسپۆرای سەرمایە ئەفریقاییەکانی دانیشتووی ئەوروپا ساڵانە 37 ملیار دۆلار پارە ئەنێرنەوە بۆ قاڕەی ئەفریقا، بۆ کشوەری ئەفریقا. چین بەرام چین بە نسبەتی تایوان وەکو جەستێک وایە فرمێسکێکی بێ. تایوانیەکان وەختی دیە ناتوانن بەرامبەر ئەو زەبەلاحیەت و ئەو super power و زلهێزیە بوەستن، هاتن دیپلۆماسی خۆیان بەقوەت کرد. لۆبی تایوانی یەکێک لە بەهێزترین لۆبیەکانە ئەلعان لە دنیا. یەک شتی تر ڕوو بەو کەسەی کە جیلی پێش من و پێشی منن، هەر پێشنهادێکیاندا جوانان و ژنان مەیەژن زۆر باشە، بەڵام بە بەڵام تەواوی مەکەن، بە بەڵام مێشکی ئەم نەسڵە تازە وەکو ژن و جوان کاول مەکەن. Kongre bi coşeke mezin û îradeyeke xurt bi dawî bû. دەست هەموو لایەکتان ماچەکەم، دەستخۆشیتان لێکەم بۆ بوونتان، بۆ گرنگیتان داگە بە خۆتان، نەتەوەکەتان، نیشتمانەکەتان. Di kongir de jî hunermend Evîna Welat, Koreş Dehlaqî, Firat Eren, Sako û Azad Mustafa Por beşdar bûn. Bi stranên xwe yên neteweyî kongir zengîn û dewlemend kirin.